Wehîbe Îsa, dayikeke 55 salî ye, ji gundê Qelan, gundekî Dirbêsiyê ye. Dayika çar xort û çar keçan e, niha li Nemsa li Viyena dimîne. Weke gelek jinên din yên Kurd neçûye dibistanê. Xwendin û nivîsandina Kurdî jî di dilê wê de bûye hesretek. Piştî sala 2011 li seranserê Rojavayê Kurdistanê, piştî ku desthilat dikeve destê Kurdan, derfet ji wê û ji gelek kesên din re çêdibe ku fêrî zimanê Kurdî bibin. Ji ber ku berê li Sûrî xwendina bi zimanê Kurdî qedexe bû. Wehîbe bi fêrbûna Kurdî ranaweste. Di 55 saliya xwe de û piştî kedeke mezin dîwana xwe ya yekemîn ya helbestan bi zimanê Kurdî çap dike, nav lê dike Êş û Kul ji kaniya dil. Behsa êş û kulên xwe dike. Wehîbe Îsa helbestvana Kurd ji Nemsa ji bajarê Viyana li gel min e. Bi xêr hatî Wehîbe xan. Xêra Xwedê li te be. Xwedê ji te razî be tu sax be ehlo. Xwedê ji te jî razî be. Min hinek tişt ji bo te gotin nizanim min baş got yan baş negot. Te piştre fêrî Kurdî bûye. Ha? Daha deng nayê te. Te piştre te piştre fêrî Kurdî bûyî. Min hez kir bizanibim te çawa xwe fêrî xwendin û nivîsandina zimanê Kurdî kir. Eh, silav û rêz mamosta ji bo te. Serçavê Gelek silav. Xwedê ez hingî ez ji dema ku ez biçûk bûm ez gelekî bi bi zimanê xwe bi girêdayî bûm û min timî guhdar dikir li li qanata bi birê xwe rê birê min canan bir ser radya a Êrîvan derket stranê Kurdî derket ê canan digot birê min digot ji ma ji cem me tune yî digot ê be ji bo ji ber em bindest in ev ji cem me çê nabe wilo ez diqeherîm digot çima yanî li wir heyî û wilo stranê wan xweş bûn stranê wilo kem bûn ê êş û kula gelê Kurd bû wilo tiştên digotin ez gelkî pê diestirî û herdem di hundirê xwe de jî wilo min dixwest û ez bibim tiştî bibim tiştek ez xizmetekê ji miletê xwe re bikim û ji kurdîtiya xwe re bikim û ez him jî ez xwe yanî îsbat bikim îrada xwe xuya bikim ji gelê xwe re. Û te xwe fêrî zimanê kurdî kir. Yanî fêrî tu xwe kurdî dizanî, te xwe fêrî xwendina kurdî kir. Ne zehmet bû ji bo te, te fêrî xwendina kurdî, nivîsandina kurdî bibî. Wallah zehmet bû lê cana bavê heme ji min got got keçê piştî ev tava zaroka û malê û mêvan ew raket ê min hişyar diman heta saet bi do dema ewilî min bi min wek bi soranî datanî wek erebî û kurdî wek a başûr min datanî. Piştre te xwe fêrî latînî kir. Piştre piştî xweserî hat rabû îca civîna yekem ji bo ziman li mala min çêbû. Em çar endam bûn. Li ku derê? Li ku derê? Mala min li bajarê Zirganê. Li Zirganê, a hûn ji Zirganê ne. Eslê xwe. Ez li Qulan dayik. Qulan min got, min got li vê derê çê bûye. Zarokê te ji te re çi dibêjin? Nabêjin yadê piştî ev qas sal, ev qas bi xwe tu ne bi emrî yanî emrê te ne zêde ye, 55 sal ne tiştek. Nabêjin tê ji çi bikê vî tiştî yanî dev jê berde. Ji te re digotin. Te teşcîh dikirin. Na kêfxweş dibûn û zilamê min ji bir bû piştgir wî jî alîkariya min kir û herdem ez didam pêş herdem wilo dixwest ino ez pêş kem ji ber ino veya wek êşek bû di hundirê min de bû min dixwest ez tişkî ji miletê xwe re bikim. Te kîtabek jî çêkir ser xêrê be min niha sûretê wê berga wê dît te di wê te helbest nivîsandin Te di wê dîwana xwe helbestê de çi dibêjî? Helbestê te bîtir li ser çi ne? Helbest yanî dikaribê rengîn in ser her tiştî ne û di rex wan jî min metelokê kurdî jî danî ew jî ji metelê min ne ji ê kesî ne gotinê pêşiya ji gotinê min wilo ew jî ji cêderê min me afirand. Wellahî destê te sax be. Te çûyî Nemsa jî, te li Viennayî. Li wê derê Wehîbe Xan, li wê derê însan aciz dibe bi tenê. Cîranê te hene Kurd ku ji mentîqa we bin? Çilo mamoste? Nas, cîranê te hene li Vienna nas û dostê te hene ku cîran bin û sebra we bi hev were? Ha mamoste keça min li virê, lawkê min li Almanya, êdin hatî Almanya. Ma em em dikin wek dibê dewletê xerbî em gişî bikin Kurdistanekê li vir ava bikin. Kurd Kurdê me hema hema bêje hemû koçberî koçberî wan deran bûn. Tu êdî vê romanê tu nasekinî tê tiştekî din jî binivîsînî ji xeynî vê kîtaba helbestan. Mamoste ez xwe amade dikim ji bo pirtûkek din ez çap bikim dema li pêş. Aha. Li wê derê min niha dît li wê derê Silêman heye, serokê Enstîtuya Kurdî li Vienna heye. Enstîtuya Kurdî jî min dît xuya ye alîkariya te eger nekirine lazim e alîkariya te bikin. Ewana însanên baş in, dezgeheke gelekî baş e. Pêwendiya te bi wan re heye, bi enstîtuyê re heye? Alîkariya te dikin? Em ew nas kirin. Xwe bi wan nas kirin da wê demê civînek hebû em lê amade bûn em dawe kirin û em çûnê. Baş e. Tu bira alîkariya te bikin. Li wê derê destê wan dirêj in li Nemsa. Tu ji jinên di emrê xwe de, di temenê xwe de çi dibêjî ku nikarin bixwînin û binivîsînin? Walla mamoste ez dixwazim ino her jin Yani tiştek wek dibê lîl tune yê di ferhengê mirovahiyê de. Yani bi erebî de tiştek mustehîl tune yê. Rast e. Heme tişt tê çêkirin tê afirandin. Bi tevgerek pir, bi tevkîrek durist, bi karekî wek dibê rast merov bigihê mirada. Rast e. Dengê bilbilan jî ji mala te dihat, dengekî xweş dihat bi axaftina te re. Mala te ava, gelekî spas. Helbestvana Kurd Wehîbe Îsa ji Nemsa ji bajarê Vienna mîvana bibûyî. Dest xweş. Rêz û silav ji bo te mamoste û ez pêxweş im. Bi vê derfeta te da me. Ser çavê min. Serkeftin ji bo te jî. Her hebî. Zor zor spas. Û ji Kurd û Kurdistanê. Sax bî. Gelek spas. Spas ji bo we jî we temaşe kir. Heta sibe saet heft xweşiyê de bin. Xatirê.